Aha, aha. Yo, yo. Hey, hey. Hey, hey, hey. Bala xwe bidin min, ez ê tiştek balkêş bêjim. Arastî ev ku, tiştê rastî ne balkêşin. Hemû gêjin, ji birê xwe re bêjim. Guh nedewan, ji ber ku serê min rov değişînin. Ez dixwazim ji we re qala çîrokekî bikim. Navê vê çîrokê pir navdar e li dîrokê. Her wa kevnare ev çîroka min. Bedengiya jiyana ciwanê Kurda ye, miştara berdaye rabe ser xwe êdî. Kap bêjin tê bîrakî Kurdî xwedin çî dit. Kî çû dibistana û ala xwe dît li esmana. Mixabin yek ji me jî ser xwe bûnê nedît. Sal bi sal gelê me li hemberî zordariyê mezin kirin zarokeka li koçberiyê. Ziman jî bîr kirin lê tijar fedî nekirin. Hêjî dixwastin bi zimanê xwe biaxivin. Min çavê xwe vekir bi xwe hesiyam ji welat dûrim ez hinek tirsiyam. Rabim ser xwe şiyar bûm li bajarê xerîb mezin bûm dîsa dîsa. Min çavê xwe vekir bi xwe hesiyam ji welat dûrim ez hinek tirsiyam. Rabim ser xwe şiyar bûm li bajarê xerîb mezin bûm dîsa dîsa. Gava matê xerîbiyê emrê min şeş bû. Min dora xwe rêt hemû mirovên ecêb bûn. Çavê wan li ser min ez jî gelek ecêb bûm. Li vî bajarê ticarî ez kêf xweş dibûm. Durbûm ji hemû tişta dernet ketim derva. Zarok istin li kuça bazıdan li bexça. Dengê wan dihate min diçûm ber baca. Were hasil hêsîr me bûm li bajarê Tirka. Ez mezin bûm nişandin diçûm dibistanê. Gotin were li vir perwerdeyî ziman bibe. Nizanim bi Tirkî mamosta fêm nakim ji we. Armanca te perwerdeyî be zimanê min heye ji xwe. Heye ji xwe rabe hîn be bi xwe. Hîn me bi xwe gazî hevala bike. Hil de ala xwe fêr be zimanê xwe. Qedexeya Kurdo dewlet destûr nade. Min çavê xwe vekir bi xwe hesiyam ji welat dûrim ez hinek tirsiyam. Rabim ser xwe şiyar bûm li bajarê xerîb mezin bûm dîsa dîsa. Min çavê xwe vekir bi xwe hesiyam ji welat dûrim ez hinek tirsiyam.